Silav cemaet, em ê niha dest pê bikin. Silav û rêz ji bo we hemiya. Bi xêr bin bo vê webînarê, semînara online. Em gelek kêfxweş in ku hîn îro li gel me ne û spasiya we dikin we dema xwe û katê xwe ji ber beşdarbûnê taybet kir. Her wiha em bi germî em pêşwazî li mêvanê xwe dikin. Mêvanê me yê hêja Doktor Ebdurehman Reşo, profesor li derûnzanî de. Spasiya wî dikin ku vexwendina me erê kir û yê ked û xebata xwe ya zanistî ji me re parve bike. Hêvîdar im ezmûnekî baş fêr bibin û Kak Elî berêveberê giştî yê xwe yê ji me re ji bo werzê siyê yê yê webînara yê gotinekî bêje. Fermo Kak Elî. فێرخوازان، پسپۆڕانی ئازیز، میوانانی ئازیز، یاخۆ بەخێر بێن بۆ وەرزی سێمی وێبینارەکانی سایکۆفێر. لە وەرزەدا بە جیاوازترە گەڕێنەوە لاتان کە بە بەشداری پسپۆڕانی هەر چوار پارچەی کوردستان ئەو وێبینارە یان ئەو وەرزە بەڕێیەکەین ئینشەڵڵا. لە یەکەمین وێبینارمان لەگەڵ پرۆفیسۆر دکتۆر عەبدوڕەحمان ڕەشۆ یەکەم وێبینار پێشکەشەکەین، ئەبێتە دەستپێکێک بۆ وەرزی سێمی وێبینارەکانمان. بێگومان یەکەم جار کە هەوڵماندا بە کرداری هەوڵماندا کە هەر چوار پارچە بەشداری پێ بکەین لە دووەمین ژمارەی گۆڤاری سایکۆفێر بوو. ئیتر لە ژمارەی سێمیش بە هەمان شێوە پسپۆڕانی پارچە جیاوازەکانی کوردستان بەشداریان کرد. ئەو جارە بە هەنگاوێکی تر بە شێوازێکی تر لە ڕێگای وێبینارەکانەوە ئەمانەوێت ببینە سەکۆیەک بۆ ئەوەی تەواوی دەروونزانانی کوردستان یەک بخەین. بێگومان ئەوەی کە هەوڵی ئەو هەوڵانەی کە ئەیدەین هەوراز و نشێوی زۆر تێدایە، بەربەستی زۆرە، بەڵام گرنگەوێ هەوڵە دەین. ئیتر پێم وایە کوردبوون و کوردایەتی تەنها بە هەڵچوون و تەنها بە قسە نییە، بەڵکو جاری وایە بە کردارە، وەکەوەی کە ئێستامەوە خەریکی نیشی لەسەرەکەین. تر هیوادارین ئەو هەوڵانەی کە ئەیدەین شوێنی خۆی بگرێت لە بواری سایکۆلۆژی لە کوردستان و بەگشتی لە کوردستانی گەورە ئینشاءاللە. ئیتر هیوادارم ئەو وەرزەش وەرزێکی کاریگەر بێ و بەسوود بێت بۆ هەموو لایەک. ئیتر دڵنیا بن لە ڕووی تەکنیکیەوە، لە ڕووی بابەتەکانمانەوە بابەتی زۆر باش و میوان بە میوانداری پسپۆرانی زۆر باش ئینشاءاللە لەگەڵتان نەبین لە وەرزەدا. زۆر سپاس کاک عەلی. دکتۆر نها تێ دەست پێ بکی، بەس تە دەستپێکی خوا ناساندبا و تە دەست پێ کردبا. بەراش ئەمن دەنگی متی؟ دکتۆر دەنگ. ئێ دەباش. عەبدوڕەحمان ڕەشۆ، دکتۆر عەبدوڕەحمان ڕەشۆ، شڕۆڤای کوردستان، پسپۆڕی ئەمجی پسیکۆلۆژیا کلینیکە لێ دوارێ قوربانیەدا، یانجی پسیکۆلۆژیا قوربانیە. من ماستەر و دکتۆرال فرەنسا وەرگرتیە و بەری vê demê jî ez mamoste bûm Zankoya Dîmeşq. Lê wexta şer dest pê kir 2012 ez Sûriyê derketim, penaber bûm û du salan Kurdistan jî mam. Li Zankoyê Zaxo mamoste bûm. Nizanim eger tiştekî dî jî hûn dixwazin, ez ne profesorim hîna, mixabin. Wext jê re divê, çend demek jê re divê heta mirov bê profesor. Lê ez mamoste me. Wekî dî çi bêjim? Spas dikim rastî we ev derfet da min ku ez karibim dengê xwe bigihînim yan jî vê pispra hinê we bidime naskirin yan jî an jî. Beşekî zanistî ye ku mirova hîna tê de kûr nebûye yan jî hîna nehatiye belavkirin wekû beşên dî yê zanistî di warê derûnî de. Yanî meriv dibê ma derûniya qurbaniyê çi ye? Yanî pêşî meriv ji xwe dipirsê lê merema min e îro yan vê şevê Ez ji we re bidime diyarkirin piçkî ev beşê zanistî pêşî wekû beşekî qurbannasî yan jî qurbanzanî çi awakî çêbû hate amadekirin û damezrandin û piştre çawa derûnnasa jî tevlî vê babetê bûn û îro çi karî dikin û bi çi awakî Derûniya mirovên qurban bûne şilove dikin û bi warê klînîkî cî tênin jî yan jî amediyê yan jî xizmeta van kesê qurbanî bûne bi rengekî derûnî. Vêje îşev ji xwe webînêra me jî ser wê ser du wê du şeva bê. Ev şema werê jî em hevdu bibînin. Îşev em ê piçkî dîrokê ji hevdu vekin. Ji bo em fam bikin bê ev babet yan jî ev beşên zanistî bi çi awayî cihê xwe girtiye, amade bûye û îro karekî cî têne. Û şeva werê yanî an şema werê em ê piçkî teorî jî û piçkî klînîkî jî em ê amade bikin. Belkî îşev piçkî sar bê bes vê cara werê ez bawer dikim gelek ji wan wê wê hez bikin. Îşev herî xweş bi navê heye ji bo meriv fam bike tê bike çi awakî ev çêbûn. Ji bo wê yekê wekû destpêkekê em ê pêşî çêkin ji bo xatirê em fam bikin. Cihê qurbaniyê yan jî qurbannasî cihê xwe di ku de digirê? Yanî wexta mirov dibêje qurbannasî tawannasî jî tê ber çavê mero û lê niha bibînin çi awakî cihekî xwe taybet tê de heye îro di vî mijarê de yan jî di vî beşê zanistî de. Derûnzaniya yan jî derûnnasiya dadwerî çi ye? Kî şilove dike? Kî kî dixwîne? Kî amade dike? Kî alî kî dike? Yanî wî awakî em ê bidine ber çavê xwe gelo cewazî hene yan jî çawa tê naskirin. Mirovê qurban kî ye? Di dîroka qurbaniyê de yan jî di dîrokê de qurbanî bi çi awakî hatiye naskirin di mêjûa mirovayetiyê de. Avakirina wêna yan jî wekû damezrandina wêna kengî bû ya qurbannasiyê? Çi beşê xwe hene? Û dawî em ê wekû pênasekê jî jêr çêkin û em ê gelek babeta yan jî cî îro di warê qurbannasiyê de mijûl dibin û û lêkolîna bi cî tênin û û karê klînîkî jî bi cî tê avakirî ser va lêkolîna li kî dê ye û li çi deverê. Nizanim hin nizanim dengê min dikin eger tu problemê teknîk hebin. Belê. Tamam e? Tamam e dengê te tamam. Ê baş. Wekû me got em ê em ê fam bikin çi cihê xwe taybet qurbannasî di tawannasiyê de heye ji ber ku tawannasî dimîne yan jî sûcnasî belkî gelek mirova re bêhtir werê naskirin sûcnasî cihekî xwe yê berfereh heye yan jî beşekî zanistî ye gelek beşên dî tevlî xwe dike. Yanî ne bi serê xwe tenê ye xita mirov dibêjî ew mirovê sûckar yan jî ew mirovê tawanbar çi psîko çi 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 awakî ye yan jî çi rengî ye yanî mirov dibêjî wela belkî. Ew zanistiya hinê yan jî an ew beşê zanistî ê wî mirovê tawanbar yan jî sûckar şilove dike, dixwîne faktorê wî nas dike çawa bûye tawanbar kêmasiyê wî yan jî zeîfbûna wî yan jî çi zehmetî yan çi zirarê wî li ser civakê hene û çi awakî em ê vî mirovî bi kar bikin yan jî siza bikin. Piştî ew tundiya kirî yan jî piştî ew gunehbariya kirî em ê bi çi awakî wî wî kom çi dibêjin wîna siza bikin û û şilove bikin yanî mirov wexta tawanbariyê dinihêrê yan jî tawannasiyê mirov dibêjê eva ye şilovekirina tawanbariyê yan jî karê tawanbar yan çi awakî çê dibe, çi zerarê digihênê civakî û çawa civak wê xwe biparêzê ji bo vî kesî bêxê bin destê xwe. Ji bo wê yekê lê lê ne yanî ne beşekî zanistî ye bi wilo hem ha serê xwe girêdayê yan bi tenê ye ne. Wexta mero lê lê dinihêrê gelek beşê dî jî pê ve girêdayî ne. Sezanasî hûn dibînin bi çi awakî ye? Hûn dibînin civaknasî, civaknasiya yasayî belkî em nizanim yanî belkî Rojhilata Navîn hîna nebûye hêza hinê ye ku civaknasî yan jî komelnasiya yasa karibê yasayê biguharê. Me dît meselen li Ewropa, li Amerîka Wexta nizanim belkî wê ekîd ez bawer dikim we bihîst bê hashtag me too yani weku weku serhildanekê çêkir li Ewropa û li Amerîka hişt ku yasa werine guhartin li ber hemberî wa kesê bi wî qurbaniya weke gotî sûcdarekî an Em tawanbariyeke seksî yan wek din. Bi çi awakî yanî çi dibêjin tawannasî ne heme bi tenê bes şilovekirine ne komelnasî jî bi çi awakî bandora xwe li ser civakê heye û ser yasa heye. Saznasî gelo ew sizayê min daye vî mirovî îro çi encamê dide? Gelo li dûv wê tawaniyê yan na, li wê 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 neqenciyê yan jî wî nekarî baş kirî, gelo li dûv wê ye an na? Çi awakî ez ê wê zelal bikim? Çi awakî ez ê bikim bibe dûv yan jî guncayî bê li gor ew tawaniya kirî ev vî mirovî. Hûn dibînin ez çepê diçime bi aliyê rastê de çimkî berê bi Fransî bû. Spas dikim ji bo hevalê psîkofêr jî ji bo ku wergerandin zimana her du her du zarava kurmancî û û soranî. Ez ez spasiya we dikim. Ez vegerim li tawannasiyê. Tawannasiyê beşek dî jî heye. Wek hûn dibînin sedemnasiya tawanî yan jî hewkarnasiya tawan bi rastî ez gelekî tê ew nakim lê baş zanibin yanî ew çi karê du beşê xwe hene. Alîkek heye giştî ye, alîkek jî heye klînîkî ye. Aliyê giştî ew bêhtir ser lêkolîna ye, bêhtir ser Ew çi encam didin yan jî ew lêkolînê li ser ser yasaya çêdibin yan jî li ser sizaya çêdibin yan jî li ser çi dibêjin ew ew tawanbariya bûyî bi çi awakî çawa şilove bikin gelo çi cihê çi cihê feqîriyê yan jî zehmetiyê yan jî çi cihê bajarê ku mirov încekiyê bajarekî mezin bê yan jî bajarekî biçûk bê gelo wê tawanbarî bêhtir bê lê wê kêmtir bê. Gelo mirov ji dê û bavê xwe jî yan jî tişteke mirov çi dibêjinê de ji cînatê xwe yan jî ji bav û dayikê xwe biriye lê gelo na hema. Çi dibêjin civak jî bandora xwe li ser vê vê tawanbariyê heye. Yani ew bengekî giştî berfereh ew bi kar tîne. Lê wexta mirov çi klînîkî piçkî li vir dewnansî peyda dibe. Yani çimkî diçe li ser kesatiyê. Diçe ji kesatiya mirov şilove dike yan jî ji hevdu derxê ji bo xatirê fam bike yanî ji wekû parçekî ji sedemnasiya tawanbarî yan jî tawannasî. Qurbannasî jî parçeke ji hundirê wê na. Çimkî mirov wexta dibê tawanbar yan jî sûckar ba kesek heye bo bi qurbanî jî. Yanî ew mirovê ew guneh kirî yan jî ew nexirabî kirî li gel civatê, qurbanîkî wî jî heye. Gelo ew qurbanî çi cihê wî di wê çi rola wî heye, çi cihê wî di wê tawanbariyê de heye? Gelo ez ê çi pêwîstê wî heme? Gelo ez ê çawa wîna alîkariya wî bikim yan jî ez ê pê re amade bim yan jî ez ê çi dibêjin pêwîstê wîna bi cî bênim ev kesê bûyê qurban. Ev hemû yanî ev beşê hinê yanî ev çar xalê hinê yan jî ev çar babetê hinê her yek ji wan xwe jî beşekî zanistî serbixwe ye. Lê hemî tevlî tawannasiyê dibin yan jî tawanzaniyê dibin. Çimkî tawannasî bi rastî beşekî gelekî berfereh e. Ha wexta pêşî min ji wer got wexta mero pêşî lê dinerê berê xwe didî dibê a a şilovekirina zanistiyê ji tawanbariyê re yan jî ji sûckariyê re. No, mesele çûlo gelekî berferehtir e, mestir e. Pêwîst e civak çi bandora xwe heye, pêwîst e saziya midayê de çi encamê xwe hene. Gelo şilovekirina wê sûcnasiyê yan jî wê tawanbariyê çi ye, bi çi awakî ez ê fam bikim? Çimkî berî vê gavê gelek teorî çêbûn dixwestin fam bikin ew mirovê tawanbariyê dike kî ye. Yanî gihiştina awakî ku heta ketine di hundirê kromozomê mirova de. Got ew mirovê kromozomê wî na Y yan Y êkî xwe zêdetir e ew mirov tawanbariyê dike. Gihiştina şilovekirinekê got ew mirovê sûckariyê dike yan jî tawanbariyê dike ê aliyê mijêkî de cihê sar e, cihê cemidî ye wek em ê bêjin Amerîka, Kanada, deverên jorê li Ewropa, dewletên li Skandinavî yan jî digotin ew kesî tundiyê dike yan kuştinê dike bêhtir ew in ê di cihê germ de mirovê ê bijîn li bajar yan welatê germ ew in ê lê ev dimînin hemû wekû teorî gelek teorî hene ê tawanbarî yan jî sûckarî dixwestin şilove kirin û bi rêve bikin. Lê tişta îro ji me re serekî û tişta me re giring e qurbannasî ye. Derûnzanî yan jî derûnnasiya dadwerî. Wekû hûn dibînin li ser ekranê hatiye pênaskirin ji aliyê Ferengeha derûnnasiya Fransî bi rastî mixabin min nikarî weziyeke dî ji wer bênim. Wexta merov berê xwe didiyê de yan jî lê dinihêrê ew çi kesî wexta dadwerî tê erdê yan jî kesek çêgirî tê yan jî kesek tê kuştin yan jî kesek tundî dijî wî derkeve û diçê diçê dadweriyê ew merov çi merov hene dadweriyê de kar dikin çi merov hene girêdayî ne bi wê bi wê gilihî ve yan jî bi wê bi wê ew ew tundiya bûyî hemû dikevine di hundir wê derûnnasiyê de yan jî di warê derûnnasiya dadwerî de. Lê li wir tenê nasekinê. Li wê dê tenê nasekinê çimkî wexta ew kesê. Tawanbar yan jî ew kesê qurbanî yan ew kesê gilî kirî yan ew kesê şahid jî yan ew kesê amade bû li wê kêlîkê li wî cihî yan bi çavê xwe dît yan li vir. Herî mirov dixwaze yan jî bi rengekî derûnî mirov gerek e zanibê çi ware çê yani em çi awakî mirov kare were şirove bike. Lê ne li wir disekine weke malbat. Diçê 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 heta parêzeran, diçê heta qadiyan, diçê diçê bi çi awakî, bi çi rengî, bi çi mekanîzm hene yan jî çi faktor hene derûnî dihêlin ku qazî yan jî parêzer karibê tesîrê yan jî bandorê li karê wî bike yan jî li şilovekirina wî bike yan jî li çi awakî bandora xwe li ser amadebûna wî na di hundir wê dadweriyê de heye. Nimûneke û bidime wa em ê bêjin meselen qazî li mala xwe neyê neyê rehet e. Ew nizan ew jinê bi hev nakin ew xîzana xwe bi hev nakin nerehet e. Çê dibe ew nekarî yan jî ew ew zexta li wî çê dibe li malê werê di hundirê mehkemê re derxe yan jî dadweriyê re derxe. Bi wî awakî yanî merov dibînê ino bandoreke xwe wê li ser amadekirina wî li mehkemê hebe yan jî li dadweriyê hebe. Vêca ev kesê di hundirê vê civakê de yan jî di vê dadweriyê de peyda dibin çimkî derûnnasî çi kesê mirov e pê re kar dike. Dinihêre ka bandora xwe li ser çi heye. Erê rast e. Wexta mirov dibêjî derûnnasiya dadwerî bêhtir merov bêhtir çê ser kesê qurban û bêhtir çê merov ser kesê tawanbar. Yani bêhtir em merov fam dikê psîkolojiya wana yan jî derûniya wana bi çi awakî bû heta gihiştine vî warî heta ev tişta peyda bû li ba wana. Lê mesela em dibînin şahid jî roleke xwe heye yan jî roleke xwe di vê dîtinê de heye. Çimkî wexta merov dibêje şahid ew tu tê ew merov tê çi dibêjin dadwerî ji bo bêjê min çi dîtiye, min çi bihîstiye, min çi behm kiriye. Hûn dibînin ev tê ser derûnnasiya merifî yan jî çawa merov an jî tê karê were xapandin. Yanî gelek tecaribê yan jî yê psîkolojiyê eksperimental hene ê di diyarkirin ku gelek cara wexta mirov şirûtnê yan jî mercna peyda dike di hundir wê çi dibêjin tecribakê de yan jî di îxtîbarekê de yan jî eksperimentalekê de mirov karê şaş bibe. Nemonek gelekî hatiye karkirin dibê di hundir wê çi dibêjin salê yan jî qa'a dersê di hundir wê zankoyê de rehnik kêm kirin mamoste taban amade bû çend grûbekî re rehnik kêm kirin can sist kirin û dengekî ew çêkirin wekû talaqa hat avaktin wek gula hat derxistin û hinek ketçep avêtina erdê û kesekî xwe dirêj bû û bi rev di kesa baz da derketin. Bi rengekî cuda xwestin ji wa teleba yan jî ji wa kesên qutabî got wekû şehadeta xwe ser bidin. Mirov dîtibû sîlah dîtibû, mirov na mirî dîtibû, mirov na mozek bû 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 temaşe. Ket bû ji bo bes ez ji bêjim awakî de mirov mumkin e tesîr bibe yan şehadeta wî ne mumkin e tesîr bibe yan jî bandorek li ser hebe yan jî bi egerê di çê jî de şertî de çê dibe ew faktor karin bandora xwe li ser bikin. Cewazî gelo heye an na? Çimkî niha wexta me got derûnnasiya yan jî derûnzaniya ta dadwerî me bi rengekî berfereh lê nihêrt. Tawanbar me dît, qurbankar me dît, qurbanî me dît, şahid me dît, parêzer me dît, qazî me dît. Li vê dê gelekî berfereh. Ji bo wê yekê wek hûn dibînin li ekranê li sala 1911 Enrico Ferri ev jî Îtalî ye damezranderê tawannasiyê ye bi Lambroso re. Lambroso ew jî Îtalî ye. Cesar Lambroso. Ew û Enrico Ferri û mirovekî dî jî hebû cihê digotin Garfelo ewana tawannasî damezrand. Lê wexta em têne ser Enrico Ferri sala 1911 xwest cudayiyê diyar bike. Gelo derûnnasiya dadwerî çi ye û dadweriya an jî pardon pardon derûnnasiya yan jî derûnzaniya tawanbarî çi ye? Wexta hûn berê xwe didinê de ya dadwerî ma berfereh. Ew çi lêkolînên zanistî li ser wan kesa ku beşdar bûne ya di rûdawekê de yan jî di qezakê de yan jî di muşkilakê de ew kesê hinî hemû pê ve girêdayê ne bi derûnnasiya dadwerî re. Lê derûnnasiya tawanbarîkarî yan jî tawanbarî bes ser kesatiya wî kesî sûckar disekine yan jî tawankar disekine. Çi hişt ku ev mirov bibe tawankar? Çi awakî, bi çi rengî ev kar bi cî kir? Çi şilovekirina xwe ya derûnî heye? Çi hest hebû? Çi hêzir hebûn? Çi xwestekê wîna bi cî kirin? Çimkî gelek cara wexta mirov wilo berê xwe lê didiyê, yanî mirov dibêje ev belkî nexweşiya derûnî ye bêhtir ya didê tawankariyê yan jî tawan yan sûckariyê. Ne her demî. Ha di warê tundiyê, di warê kuştinê de belkî bi wî rengî bê mişkileke xwe yan jî pirsgirêkeke xwe ya derûnî hebe ew mirovê kuştinê dike yan jî sûckariyeke gelekî mezin dike lê ne hemû wextî, ne hemû ciha bi mişkileke derûnî ve girêdayî ye yan jî bi egerê an jî sebebê vê tawanbariyê derûnî ye. Na. Lê gelo çi pê re çêbû, çi hizir dikir? Çi pêwîstê wî bi cî dibûn? Wexta ev karê hinê bi cî kir. Ê ser wê yekê, ser wî, ser wê şilovekirina derûnî îro gelek babet yan jî gelek çi dibêjinê de dîspozîtîf çi dibêjinê bi kurmancî wela nizanim. Yanî karekî di hundirwê hepsa de yan jî di sicina de dibê girêdaye yan jî avakiriye li ser wê şilovekirina derûniye ji wa kesan yan ji wa mirovî tawanbar yan tawankar. Em tiştekî li xwe bikin ji bo wext hebe em em gengeşê ji ber dûre bikin. Hêdî hêdî em baliyê qurbaniyê bikin yan jî kesê qurban. Em nêzîkî wê dibin ji ber ku min dît gelekî giring e ku merov pêşî tawan nasiyê nas ke yan jî şilove bike û zanibin bi çi awakî bi hevdû ve girêdayî ne ji paş ve merov werê ser mirovê qurban yan qurbanî. Û wek hûn dibînin ji aliyê netewa yekbûyî ve çawa hatiye naskirin. Kî ye ew mirovê wî ê qurban? Ew kesî zererek gihaye yan jî ew kesî zirarek gihaye kesatiya wî na çi derûnî bê çi madî bê çi çi awakî bê lê ew kes hatiye naskirin. Hûn dibînin hatiye naskirin ji aliyê civakê ve ji vî aliyê ve. Yanî ne bes hema ez wele ez qurbanî me na. Divê zerarek giha bê te, divê kesekî ew zerar gihan bê te. û divê hatibê naskirin ji aliyê civakê ve wekû zerer. Heta mirov were naskirin wekû qurbanî. Rastî wexta mirov berê xwe dide dîroka kurdî tu jê qurbanî ye. Ji roja kurd xwe nas dikin ve heta weke îro me qurbanî dane bi rengê fereh jî. Bi rengê fereh, bi rengekî ez dibêjim belkî ti miletî dinyayê de wekû kurda qurbanî nedane. Ew qurbaniyê me dane yanî wexta merov berê xwe didê bêtir hemû jî weke fermana ne. Yanî wexta merov berê xwe didê Dêrsim, merov berê xwe didê Helebçe, merov berê xwe didê Zêwa, merov berê xwe didê wan kesî di Enfala de ew kesî Berzanî mesela. Merov berê xwe didê dîroka nêzîk Şingalê. Şingal hate qelandin, Êzîdî hatine qelandin. Ew bûne kesên qurban. Çimkî zererek ziyanek giha wan e. Ew ziyana hinê gilêkî berfireh bû yanî bi rengekî bi awakî kesatiya wana hejand. Ji bo wê yekê jî hûn ê bibînin çawa gotina qurbanî gelekî bi troma ve girêdayî ye. Ji ber ku mixabin ew ya herî bêhtir wekû encam didê wexta mirov didibê qurban yan tûşî zererekê dibe yan tûşî tundiyekê dibe. Lê meseleta qurbanî yan jî gotina qurbaniyê min dîroka kurdî ve girê dida gelekî berferehtir e ji vê yekê. Yanî ew qurbaniyê tundiya kuştinê ew tun yan jî di têkiliyê rojane de mirov hevdû dikujin, mirov hevdû zerareke zor digihêne hevdû. Di hundir wê hevjînîkê de mêr û jin zerarê digihêne hevdû. Di hundir wê malbatekê de zarokek dibe qurbaniya wê danûstandina di hundir wê civakê de dibe. Mero tûjî de'mekê dibe. Mero tûjî tavekê dibe. Baranekê lehîke mezin were. Ev hemû ew jî dikevine hundir wê pênasa qurbaniyê de. An jî ew kesên qurban in. Ji bo wê yekê gotina qurbaniyê yan jî gotina qurban an mirovê qurban wekû hûn dibînin Mirov karî bi rengekî bi gelek rengan ê binihêre. Wekû hûn dibînin mirov karî bêjî wela yanî wekû nerîneke ji derve yan jî were nerîneke miletê miletê Kurd bû qurbaniya bû qurban li Helebçe. Yanî mirovekî Fransî, mirovekî Elmanî, mirovekî Amerîkî karî bi vî rengî bêjî ji derve ye. Yanî tu wilo tûşî tiştekî nabe yan jî tiştekî nahesibî bes di hundir wê lêkolîna de di hundir wê civakê de mimkin yan jî tê gotin wila qurbanî nerîneke wilo berfereh tê gotin bê mero wilo bikevî di hundirê wê de. Mero karê herî li qurbaniyê binihêrê bi rengekî yan jî bi nerîneke derûnî yan jî pizîşkî Dermakî, pizîşkî yanî wexta mirov wexta dibe qurban tûşî gelek tiştan dibe. Destê wî dişkê, lingê wî dişkê, serê wî xwîn jê tê, tê kuştin jî bi gelek merov hene. Ji bo wê yekê em ê niha bala xwe bidinê de gotina qurbanî ne bes heme bi wî kesê tûşî bûwa. Lê ew kesê pê ve girêdayî ne jî malbata wî. Malbata wî, nasê wî, mirovê wî, hevjîna wî, hevjînê wî, bavê wî, dayika wî ev kes hemû pê ve têne girêdan û carna wekû hûn dibînin wexta wexta em em me gava dî behsa fermana dikir wexta merov dibêjê ferman Ne bes ew kesî pê tûşî rûdawê bûyî tenê pê ve girêdayî ye. Na, hemû kes pê ve tê girêdan ji alîkî derûnî ve jî û ji alîkî belkî ew mirovê tûşî zererê bi xwe dibê wekî direct ew belkî pizîşkî pêdivî hebê ku derman bibe. Lê derûnî bi rengekî derûnî hîn berferehtir e û carna kûrtir dibe û dûrtir dibe ji ber ku carna diçe miletekî. Yanî em bêjin Helebça, em bêjin Şingal, em bêjin Dêrsim. Ev hemû nimûne ne ku ne bes xelkê Dêrsim tenê niha me digot bi rengekî objektîf meriv karî bêjî ev kesa qurbanî ye. Lê wexta tu Kurd î berî sedê sala li Dêrsim ferman çêbû di heştêya salê heştêya de li Helebça Enfal di nota de 2014 Şingalê em hemû pê têşin. Ji bilî ew kesên nêzîk jî pê têşin. Ji bo wê yekê Merov karî bi rengekî dî jî an jî bi wê derîna hinê bi şilove bike bi rengekî derûnnasî jî merov karê li gotina qurbanî binihêre. Ev hemû li alîkî û li alîkî dî jî ji aliyê yasayê ve çawa hatiye naskirin? Gelo hatiye naskirin wekû mirovekî qurbanî an na? Gelo çi bandora wêna li ser derûniya mirov heye wexta werê naskirin ji aliyê yasayê ve û an na? Gelo sibe di îlacê de yan jî dermankirinê de yan jî klînîkiya saykolojî de wexta ev mirov hatiye naskirin wekû qurbanî çi bandora xwe heye li ser îlacê? Heta çi astî wê mefayê xwe hebe an no? Çimkî diyar e wexta mirov tê naskirin ji aliyê yasayê ve wekû qurbanî, bandoreke xwe ya pozîtîv yan jî baş heye li ser îlaca nefsî. Yanî ew bernamec yan jî ew programê te cî anî bandoreke xwe ya pozîtîv li ser heye ew mirov ji bo derûniya wî baştir bibe wexta bi aliyê yasayê ve hatibe naskirin. Carna ji aliyê yasayê ve nayê naskirin jî zerareke xwe ya zor heye. Yan jî carna dikeve di mêjiyê mirov de. Kesî bûwe qurbanî, kesî tûşî destdirêjî keseksî bûwe meselen jinek. Gelek cara şerm dike. Xelkê wê, mirovê wê, nasê wê dikevine şermiyê û cihê gunehkariyê de ne naxwazin kes pê bihesê jî. Tê de dijîn. Ji bo wê yekê wexta mirov li aliyê derûnî jî lê dinerê carna gelek encamê xwe kûr û dûr hene. Ji bo wê yekê gotina mirov qurbanî gelekî zehmet e mirov bû bi rengekî hesan şilove bike yan zelal bike yan ji hevdu derxe. Em herin slayda dî Elî. Di mêjoyê de gotina qurbanî yan jî kesê qurbanî gelek cih girtine. Carna ew cih zelal bû, carna maye winda yanî heta weke îro jî çimkî mirovê qurban yan jî kesê qurban bêhtir girêdayî bû bi pratîkê yan jî çi dibêne rîtuelê dînî yan jî ayînî bêhtir li heta weke îro jî di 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 hundirê Rojhilata Navîn de û li Kurdistan bi taybet û li hîna li deverê me û li gund û bajarê me gelek caran bêhtir li gundan yanî dibê em ê zêwa çêkin. Zêwa em ê tiştekî qurbanî kin, em ê bigurênin, em ê şîvekê çêkin bibin ser mezela ser cihê miriya, em ê bi hev re bixwin, dua ji Xwedê re bikin baran bibare. Bêhtir gotina qurbanî yan jî kesê qurbanî bi vê awakê ve hatiye girêdan. Lê wexta merov wilo bala xwe didiyê de wilo lê divegerê, wexta merov li kitêbê semawî dinihêrê, çi Încîl bê, çi Quran bê, a merov dinihêrê ku ku babeta qurbaniyê yan jî kesê qurbaniyê yan jî tawanbarî bi xwe jî dest pê kiriye ji çêbûna dinyayê ve. Ji çêbûna ji roja Adem û Hewa ketî ser wecihê erdê, ew tawanbarî peyda bûye û kesê qurbanî jî peyda bûye. Ji ber ku dibêjin wek hûn dizanin zarokê Adem hevdu kuştin, yekî birayê xwe kuşt. Çi manê? Ji ber ku Xwedê. Dana dana êkî qebûl kir, xwîn bû, pez bû û dana êdî çand û erd bû, ne qebûl nekir. Fe bû egerê yekem tawanbarî ser wecihê erdê û yekem kesê qurbanî. Ji bo wê yekê wexta mirov li dîrokê dinihêrê bêhtir girêdayê bi vê yekê be. Binêrin meselan wexta di adetê me yê misilmana de Eyda Qurbanê, Eyda Remezanê, Eyda Qurbanê. Eyda Qurbanê bi vê yekê ve dîsa bi awayekî olî ve girêdayî ye. Çimkî wexta Xwedê Teala ji Îbrahîm xwest zarokekî xwe şer jê yekê gode kamê heta weke îro jî cihû û misilman li ser digirine şer. Ew dibê gotiye na tê Îsmaîl şer jê yekê, ew ê gotiye na gotiye tê Îshaq şer jê yekê. Ew na ne mişkila me. Lê ji wê yekê ve yanî Xwedê Teala ji Nebî Îbrahîm re got ku tê dewsa kurê xwe tê qurbanîkê bide. Ji wê yekê ve jî ew meseleta qurbaniyê bi karê olî ve girêdaye û ji wê yekê min digote we belê erê bi vî rengî hate peydakirin lê cih nêdî girtin yanî wexta meriv tê salê yanî çarxê hîjdeha û nozdeha belkî bi awakî dî yan jî bi rengekî dî hate naskirin gelek serhildan çêbûn gelek maf hatine damezrandin yan jî cihê mafa hate damezrandin Bi rengekî awakî ji hevdu em karin bêjin Ewropa û Amerîka ji hevdu hatine veqetandin. Di berwarê olî de û di berwarê sizayî de yan jî tawanbarî ji hev hatine veqetandin kesatiya yan jî ew mirovê qurbanî jê hate qetandin. Ev ê serdema nû yan jî serdema hevçerx wekû biradera tercemekê yan jî wergerandiye bi rastî derfeteke dî yan jî bi awakî dî îro li mirovê qurbanî tên nihêrtin. Gelekî rola wekû hûn dibînin mîdya heye, gelek rola mirovayetî heye, gelekî pêş jî ketiye bi rastî gelek zanyarî çêbûne di aliyê mirovê qurban de ji bo wê yekê cihekî xwe yê taybet îro heye û gelekî pêş ketiye û gelekî baştir bûye ji wan demê berê yan jî ji wan wextê berê ku mirov babeta yan jî bi qurbaniyê ve dihate girêdan. Nizanim eger pirsê we hebin em karin lê vegerin kêm li zaxiftin careke dî herî got herî Destpêka wê na yanî wekû babet wekû ne wekû babet wekû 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 beşekî zanistî serbixwe yan jî destpêka wê na wekû hat û naskirin li nav dewletî li nav li nav civaka zanistî bi rengekî hate naskirin bi karê evî krîmînologê hinê yan jî tawan misal krîmînolog erê tawankarnasî û tawan tawanîskî ê ji Amerîkayê bi eslê xwe jî bawer dikim Elmanî ye Von Entenge Hans von Entenge li sala 1948 de pirtûkek peyda kir. Wê pirtûkê de parçek jê hebû yan jî beşek jê hebû bi na pirtûka xwe bi navê Criminal and His Victim. Beşek jê hebû şilovet kir yan jî ew kesên qurban kî ne. Ew bû sedem ku di nav civaka zanistî de mirovê qurban yan jî beşa qurbannasî hate damezrandin. Rengekî zanistî ne bi rengekî wekû me dît di hundirê dîrokê de wexta merov lê divegerê gelekî dûr e. Digihe Adem û Hewa. Lê wexta merov bi rengekî zanistî lê digere û bêhtir bi taybetî ew mirovê bûne qurbanê tawanbariyê yan jî tundiya kuştinê û kriminel wekû gotî, em hingî dibînin ku em têne Von Inting sala 1948. Li berî wêna Benjamin Mendelssohn parêzerekî romanî bû bi eslê xwe jî cihû e. Ew pêşe yanî yekem kes bû gotina vîktîmolojî yan jî qurbannasî bi cî anî yan jî kar anî di belavkirineke xwe de, di pêpereke xwe de, di artîkleke xwe de belav kiribû di American Law Review sala 1947 Lê berî wana Elî slaydê dê lê berî wana hîna karek bûbû ji aliyê William Nagel ve ew mirovê Holendî nameyeke diktora li ser vê babeta pêwîstê mirovê qurban çêkiribû. Lê mixabin Cenga Cîhanê a Diduê hişt ku nama wî ya diktora were rawestandin û ev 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 babet yan jî ev beşê zanistî newê naskirin vî rengî ku heta me bi von Entên re me nedît. Yanî sala hûn dibînin dibêjin Diktor Ebdurehman paşopêj û dersa xwe dide yan jî wê bînêra xwe bi cî têne. No. Dîrokê hişt bi vî rengî werê awakirin. 48 Hans von Inting di di vê beşa yan jî di vê şapîtra di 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 hundir wê pirtûka xwe de nivîsî ser rola vîktîm yan jî rola kesên qurbanî di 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 tawanbariyê de hişt ku bê sedem. Lê berî wêna Mendelssohn belav kiribû wekû pênas, qurbannasî, lê William berî her duka jî ev kar bi cî kiribû. Ji bo wê yekê ev karê bi wî yan jî ev destpêka yan jî ev damezrandina hinê îro di nav civaka zanistî de tê naskirin bi qurbannasiya yekem. Yanî ew bes wekû gotinek hat naskirin, wekû rolek hat diyarkirin. Bi va hersê kesa re hate damezrandin. Ji bo wê yekê ez îro dibêjim ne heme bes tenê karê von Enting bû sedema belavkirinê yan jî damezrandina qurbannasiyê ne. Karê berî wî jî hebûn û şilovekirinê berî wî jî hebûn. Wexta meriv li dîrokê bigerî hîn bêhtir hene lê tişta giha me wekû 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 mirovên zanist bi vî awakî bû. Em her ne slayda dî Elî. Qurbansiya duyem kengî dest pê kir? Piştî ew ew beş hate damezrandin Qurbannasiya duyem hate peydarkirin di salê hefta de 1970 bi gelek xebat û karê civakî yan jî ji re dibêjin femînîst yan jî çi ji re dibêjin femînîst alî Ew kesên yanî ew karê di di warê jinê de bû, ew kesê yanî li Amerîka, li Ewropa çi çalakiyên bûn û çi çalakiyê jina kirin bûn sedem ku qurbannasî kete warekî dî de. Em yan bûn yek ji wan egera yan jî sedema ku qurbannasî kete warekî dî de û ku îro em nas dikin qurbannasiya duyem. Berferehtir bû, nema heme tenê bi bi mirovê bi wê qurban bi tawanbariyê re na. Berferehtir bû, bû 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 hat naskirin yan jî ew kesên tûşî zererekê yan jî tundîkeke ezmanî bû yan şapekê bû yan jî volkanek teqiya yan jî navê çi qurbaniyê civakê jî hatine naskirin. Nema heme tenê li wî kesê di di tawanbariyekê de bûyî qurbanî na, berfirehtir bû, zelaltir bû, nêzîtir bû, pêwîstê wî yên civakî jî hatine berçav. Hîna em negihiştibûne pêwîstiyên derûnî. Na, em hîna hê liyê civakî bûn. Ji bo wê yekê jî gelek caran ev qurbannasiya duyem tê naskirin bi qurbannasiya civakî. Wexta merov berê xwe didê kî jî tê de xebat kiriye, diyar e li ser slaydê Emilio Viano li Washington e. Ezet Ebdulfettah ew mirovekî Misrî ye, Kenedî ye lê bi eslê xwe Misrî ye. Ewî jî xebatekê gelekî baş kiriye di aliyê qurbannasiya duyem de yan jî qurbannasiya civakî. Berê li Nêmsa bû. Ew gelek lêkolîn û peydakirin û çalakî çêkirin ji bo pêşxistina qurbannasiyê wekû beşekî zanistî. Mişlîn Bexîl ew jî miroveke Kenedî ye, parêzer e, gelekî xebatê dike ser weke gotî piştgiriya kesên qurbanî û yasayî li dinyayê hemû li cîhanê hemû xebatê û kar dike ji bo vê babetê pêş bixê û piştgiriya mirovê qurbanî bike. Di baweriya min de sê kitabê wê hene, sê pirtûkê wê hene. Di vî warî de û gelekî çîrok yan jî babeta qurbanî pêşê xist, qurbannasî pêşê xist bi rengekî lê hema herî avakiriye ser heme li ser hevdu wek ku tu malekê avakê. Wexta te biloke çi dibêjim? Wexta te toba danî ya dî te danî ser ya dî te danî ser hemê hevdu ava kir û heta îro em gihana babetekî yan jî em gihana warekî ku gelekî baş pêş ketiye. Herne slayda diye. Li vê dê em gihiştina qurbannasiya suyem yan jî derûnzaniya qurban. Yan jî qurbannasiya klînîkî. Yanî hîna gelek awaya tê gotin lê gava pizişk derbasî dadweriyê bûn û ji wa hat xwestin şilove bikin û nerîna û biryara bidin alî mehkemê bikin, alî dadweriyê bikin ji bo biryara bistênê, hêdî hêdî pê hesiyan Got tiştek heye ne bes pizîşkî ye, tiştek heye ya derûnî ye jî. Tişteka li dev va mirova peyda dibe yan jî va kesa peyda dibe evê bûna qurbanî ji aliyê pizîşkî derbas dibe, ji pêwîstên civakî derbas dibe. Pêwîstên pêwîstên derûnî jî peyda dibin. Ev mirov tûşî tromayê dibin. Gelo semptomê yan jî bi çi awakî ev troma îşkere dibe yan jî der dibe? Çi semptomê xwe hene? Çi awakî ez ê lê binerim, çi awakî ez ê ji hev dû derxim, çawa ez ê piştgiriya wî bikim, ez ê çi îlacê yan jî dermanî jê re ez ê peyda bikim. Lê berî bigihine îlac û derman û van tişta, Pêşî wexta dadweriyê ji mirovnasa yan jî ji derûnnasa biborin, ji derûnnasa xwest tevlî şilovekirinê bin û tevlî biryara yan ne biryara bin lê nerîna xwe bidin diyarkirin û pêşniyara bidine dadweriyê hingî qurbanasiya klînîkî derbû. Xweta hûn ji vir bêjin kengî ne ji mêj de ye. Yanî bêhtirî wêna ji welatekî heta welatekî din cuda ye. Yanî bes bi rengekî giştî berfereh mê çi dibêjin zanistî ez karim bêjim salê dawiya salê heştiya de destpêka salê nota de heta em gihiştine vê ku bi rengekî berfereh yan jî ew qurbannasiya klînîkî hate naskirin. Em piçkî leza xwe bikin Elî. Em ê mê mê vê babeta werê ev şema werê ez ê piçkî ji we re bêhtir kûr û dûr bikim vê meseleta qurbannasiya klînîkî. Ji bo vê yekê wexta merov Tevî di pênasê de yan jî bêjî pênasa qurbannasiyê çi ye? Ev pênasaniya Robert Cario ew kriminolog e li Ferensa dijî. Gelekî wî jî kar kiriye bêhtir di tawanbariya yan jî tawannasiya civakî de bêhtir wî kar kiriye. Ev ê pênasa hemê didê li beşê zanistî. Wek hûn dibînin ser ekranê ew beşê ew beşê zanistî ew ê kesê bi wî qurbanî şîrove dike, nas dike faktorê ku mirov bibine qurban çi ne, nas bike ew faktorê ku mirov karibê pêşaliya an jî piştgirtiya wî mirovê bi wî qurbanî bike. Merov binihêrê ka çi zerer yan çi tada gihandiye vî kesî, çi tada gihandiye civakê, ew beşê şilove dike bi çi awakî, çi rengî. Mero karî paristina van kesa bike û paristina civakê bike, dikevî hundirûyê vê pênasa hinê de yan jî vî beşê hinê zanistî de, qurban, nasî yan jî vîktîmolojî. Wexta hûn bêjine min ma pênas nêdî hene belê pênas nêdî hene lê bi rastî wexta îro merov berê xwe didê vê pênasa hinê ewîna gelekî ser şol kiriye yan jî kar kiriye ku bi rengekî werê diyarkirin nû tiştek ji bîr nebûbe. Ew babeta zanistî ya armancê wê şilovekirin û naskirin û û hemû faktora ê kesayetî û ê civakî û ê dadwerî û ê dihêlê ku mirov bibe qurbanî çi encam didê û çawa mirov karê wa biparêzê dîsa ji hemû aliya ve dibe wekû çi dibîn wekû pê nasî. Dibînim Elî wê çûyî ser slayda dî. Îro çi heye yan jî çi lêkolîn û xebat hene li aliyê qurbannasiyê? Min xwest bes ez ji we re çend cihna yan jî dezgehna yan jî devera yan jî deverê lêkolîn lê dibin di warê vîktîmolojî de bi rengekî giştî û carna bi rengekî wexta hûn dibînin ew European Network for Traumatic Stress ew bêhtir yan jî ya bêhtir bi troma ve girêdayî ye, bêhtir jî bi lêkolîn û şirovekirina tromayê, bêhtir kar û xebatê di alî troma de dibin diyar dibin. Lê wek hûn dibînin ew gelek civak û dezgeh û dever hene ê mirovê qurbanî bûne şilove dikin û pêş têxin û û dixwazin her tim xwe pêş bêxin ji bo xatirê zanibin bi çi awakî û bi çi rengî mirovê qurbanî bi cî bikin û piştgiriya wî bikin. Ji ber ku îro Belkî wekû beşekî zanistî bêhtir qurbannasiya qurban derûnnasiya qurbaniyê rastî bi derengî gihişt heta cihê xwe hîna cihê xwe li her deverî çê nekiriye jî. Ez bawer dikim yanî gelek zankoyê me li Rojhilata Navîn û li Kurdistan taybet hîna vê babetê belkî nayê ziman jî derûnnasiya qurbanî. Yan jî belkî di babet na de tê gotin lê wekû ne her ne wekû beşekî zanistî serbixwe wekû babet nêdî yan jî wekû beş nêdiyê derûnnasiyê. Ji bo wê yekê dema ez li zankoya Zaxo bûm bi rastî nizanim hîna maye ne me belkî biraderin hebin me temaşe dikin yan jî me amade ne zanibin hîna heye li Zaxo an na. Bi rastî têkiliyên bi hevalina re hene bi zankoya Zaxo re lê ti cara min ji wan pirs nekiriye niza belkî kêmayî ji min e. Gelo hîna ev babet tê ziman an no li zankoyê. Tu dixwazî slayda dî Elî? Ev jî bêhtir çalakiyên frankfonî ne yan jî yê bi zimanê fransî ew jî hemû hevdû ve girêdayî ne. Merema wê yan jî ermancê wa. Mirovatiyê di aliyê qurbaniyê de yan jî qurbannasî wekû beşekî zanistî ji aliyekî ve û çi encamê wê û bi çi awakî klînîkî mirov karî piştgiriya wa bike û alîkariya van kesan bike. Pir in yanî cih û dever lê hema ew jî wekû ê cîhanî min xwest ez ji we re çendeka diyar bikim hûn jî karin ji xwe re lê bigerin û tiştên belkî baştir jî bibînin. Lê ev babet hene û pêş dikevin yanî îro babeta yan jî qurbannasî û bi taybetî qurbannasiya derûnî nasekinê bes li kesê qurban ew ê tûşî zererê bû kesatiya xwe na. Mirovê wî, kesê wî meseleta tromayê jî bi xwe gelekî berfereh bûwa. Troma ne heme bes tûşî wî kesê dibe ew ê tûşê qurbaniyê bûyî na, carna kesên din jî dikevine nav de û heger hat û bûyerek hat yan jî rûdawek hat çê dibe ku merov îro tiştekî em jê re dibêjin croissance posttraumatic yanî ew geşbûna piştî bûyerekê hatî serê mirov yan jî rûdawekê hatî serê mirov gelek mirovên din bûne Troma li bawa peyda bû lê ev na. Bi rengekî pozîtîf yan jî bi rengekî baştir bû jê re kesatiya wî tev dihate guhartin. Pênasnê wekû resilience tê bi ziman kar anîn. Vicarious trauma tê karkirin. Yanî gelek lêkolîn gelekî pêş ketine ji warê qurbannasiya derûnî de. Ez bawer dikim îşev bes e. Em ê piştî derfetê bidin danûstandinê jî pirsa jî. Lê piştrast bin ev îşev di dîtina min de û gul gul me me berê min û hevala yanî yê biraderê psîko û psycho fair me bi hev re dît me xwest pêşî wekû Ev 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 derbasbûna hinê çêbê, ev pênasa hinê çêbê, eva berfere û ji nû ka em bikevine şeva tê de ya berê ya şeva şemiya werê em ê bêhtir bikevine klînîkî de û em ê bikevine stres û bikevine troma û em van babeta em ê ji hevdu derxin. Spas ji bo we, spas ji bo Psychofair û spas ji bo hemû kes û layê hazir in îşev bi me re. Wekî pêşî min silav li we nekir min hatê vê û dilê min vekiriye ji bo pirsê we û ji bo rexnê we jî. Spas. Destê te sax be doktor. Babet babet gelekî diyar e ya girîng e û ya ya xweş e jî lê li zanîngehê me de dema me xwend me me nebirin rastî me ev babet hemî nebirin. Me bes tawannasî bir lê ew jî yanî bi kêfanê bû ne madekî serekî bû. Te xwest tê bixwînî te nexwest tê babetek dî bixwînî hilbijarde bû. Ser Belê. Belê. Ev mixabin di rojhilata navîn hemî de yanî kême kême belkî belkî Misrê xwedê min şaş neke demeke dirêj ve salê 2000 wan nava yanî pirtûkek peyda bû bi navê ilmi nefs el qadaî Lê ji ew pê ve wekû wekû babetekê yan jî wekû beşekî yan jî ne beş wekû babetekê li hundirûyê zankoa li Rojhilata Navîn dinyayê cîhanê hemî ne gelekî pêşketiye. Yanî yanî li welatê gelekî pêşketî belkî 20 sala ne zêdetir ku peyda bûye. İnşallah dev me jî yê çêbe. İnşallah. Bi xêra we yê çêbe. Dema we anî yanî hûn bînin ji me re. Ê bi Xwedê de ka em ê jî karê xwe dikin em hez dikin ku bigihê we jî. Hevalno we pirsyar hebin pirsyarê xwe bikin. Min jî pirsyar heye doktor. Ez ê li dawî Bila bikim. kerem. Gelek spas doktor. Spas bo Wala te. من پرسیارەکانم بۆ دواتر هەڵەبژێرم بۆ بەشی دووەم دائەنێم. پێشەچێک بوو، بەڵام من بۆ خۆم ئەوەی زۆر بەلامەوە سەرنج ڕاکێشە با خودی بابەتەکەتەوە تا دەروونزانی قوربانی، قوربانی ناسی بەلامنەوە پێم وایە لە کوردستان شتێکی کەمە، مانای کەم باس کراوە، سەرنجی لەسەر نییە. ئیتر ئەو چیرۆکی تو لەگەڵ دەروونزانی یا تاوانناسی بەڵێ قوربانی ناسی بەلامەوە سەرنجڕاکێش بوو. نازانم لەبەرچی لەناو ئەو هەموو بابەتە ئەوەت هەڵبژارد. ئەنە پرسیارەکەم ئەوەیە، ئیتر پرسیار لەسەر خودی بابەتەکە ناکەم، بەس لەسەرەوە لەبەرچی ئەو بابەتەت هەڵبژارد بۆ ئەوەی دیراسەی لەسەر بکەیت؟ Ji bo çi min hilbijart ji bo ez dîraset bikim؟ بەڵێ، بەڵێ، بەڵێ. من بخوا ez من لیسانس li Zankoyê Zaxo، Zankoyê Dîmeşq min biriye. û ez hatim navkirin li Zankoyê wekû assistant lecture. Wexta ew cî min girt, çimkî babeta derûnnasiya dadwerî ne gelekî navnîşan bû, ne gelekî pêşketî bû, gelekî kêmasî tê de hebûn. Gelekî zanîn tê de peyda nedibû di aliyê derûnî de. Ji bo wê yekê min hilbijart got ez vê babetê yan jî vê babeta qurbannasiya dadwerî bi rengekî giştî pêşî min lê dinerî. Lê hêdî hêdî wexta ez bûm xudan pespor, wexta min master û doktora çêkir, ez bêhtir bi aliyê qurbannasiya zanistî de hatim. Yan jî qurbannasî, yan jî derûnnasiya qurbanî. Yani ew bû sedem ku ew navkirina min yan jî ew cihê min Zankoya Dîmeşq bir wekû assistant lecture bû sedemê min ev babeta hinê yan jî ev beşê hinê ji xwe re hilbijart. Çimkî gelek kêmayî di vê beşî de hebû, min xwest ez xwe tê de têr bikim û zanko jî xwest bi rastî dixwest vê babetê derbasî zankoyê bike. Çimkî piştî min doktora min bi cî kir, ez min li Fransa doktora bi cî kir, ez zêvirime Şamê, Dîmeşq. Du sala li wê dê mamoste bûm, yanî destpêka şer de li wê dê mamoste bûm. Ev babeta derûnnasiya qurbanî min tevlî zankoya Dîmeşq kir. Ne kitab, me hingî kitab nebû bi rastî, pirtûk, lê wekû ew çi min hebû min Fransa wergirtibû bêhtir di vî beşî de min werêgeranda erebî û min li zankoyê Dîmeşq min dida. Lê şer û koçber bûn û dinyayê re em derketin, dîsa ez birime Fransa û ev babet min hîn kûrtir kir û hîn geştir kir û îro ez di warê klînîkî de ez tê de xebatê dikim. Mesela ew çend jinê Êzîdî anîne Fransa ê tûşî Daîş bûn 2014. Ez derûnnasê wa bûm, yanî alîkarî me bi wan dikir. Gelek bernamej yan jî îlac me peyda kir bi wan re. Yanî hişt wekû bû weke pisporekê ji min re jî. Îro wekû mirovekî li Fransa dijîn, kesên koçber bûne, kesên migration de yanî jî îro hene çi ba çi mişkilên wayên yan jî çi kêşê wayên derûnî hene ez bi ware kar dikim. Belkî min berfereh kir bersiva xwe, lê ev bû sedemê ku min ev babet hilbijart û min tê de xwe şehreza kir. Tamam, dest xweş. Yê te xweştir. Kesek dî pirs heye؟ Pêşî bêje ma kesekî ji we jê fehm kir. Ez min min du pirsane doktor. Ya yekê ya yekê kesayetî çi yanî hinek mirov hene ku em rojane yanî em em ware têkiliya dikin çi li ser kar be yan li çi li peywendiyê me yê civakî be. Dema ku em peywendiyê bi wan re dikin û têkeliyê em yanî gelek caran min hest kiriye ev mirovê beramberî min hest yanî core hestek heye yanî ez dahiye me ez ez yê herî feqîr im li li vê meselê de lê ketiye stûyê min. Ev babet Kes hene kesayetiya wa wisa be. Ev babet em ê cara werî hevdu dixin. Te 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 awa me te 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 navçiya amadekirina şema werî te te ji hev derxê. Ev babet bi rastî em ê bên ziman cara werî. Gelo kes yan jî tiştin hene dihêlin kesayetînin xwe bibînin wekû qurban. Ew çi dihêlê werine diyarkirin wekû qurban. Gelo tiştek di heye di hundirûyê me de wexta em di çê dibin ji dayik û bavê xwe re di bi egerê wêna û bi egerê civakê û bi egerê têkiliyên civakî komelayetî gelo tiştin dihêlin ku em bibin yan jî em tim xwe bibînin wekû qurban yan jî em amade ne bibin qurban. Belê şilovekirina derûnî heye û bêhtir jî derûniya derûniya Freud yan jî psîkanalîz ew piçkî di vê babetê de aniye ziman û ji hevdu derxistiye ji bo wê yekê jî jê re dibêjin sendrom sendrom de Ebel Ebel jî Qabîl e kurê Seyîdna Nuh. Yanî bi wê ve hatiye girêdanî jî. Yan jî dibêjin nêvroz dîşek an nêvroz dêstînê. Yanî wekû mirov wekû wekû çi dibêjin wekû hêzeke ji te xurttir e û ji te geştir e got tu çi bikî herî tê xwe bibînî û tê tê bibe qurban. Ti amade yî bi rengekî derûnî, bi rengekî derûnî ti amade yî ku tu bibê qurbanî û te tu jê re xwe hazir dikî. Yanî tu carnayê mesela gelek tişta tê bêjî ez ê xwe jê xilas bikim, ez ê ez ê vî karî bikim ez nabime qurbanî, na. Tu digihê estekî tu berdê. Di di serê te de tê xwarê tu dibê tu tê naskirin wekû kesekî qurban. Xweş bê ez heftiya were baştir serdemkin vê heftiya were. Pirsa dudê doktor. Niho meselen ev dema qirkirina miletekî tê kirin meselen li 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 Şingalê hat kirin yê me Kurdê Kurdê Sûrî berî berî çend heyvekî hate kirin. Yani em wekû wekû psîkolog yani çi ser me ferz e em bikin? Gor pêwîstiyê wan kesan, gor pêwîstiyê wan kesan, yanî her mirovekî, her kesekî li cihê xwe yanî gereke xebatekî, karekî bike ji bo çimkî wexta mirov tê kesê qurbanî tûşî tûşî qurba rûdaweke weke vêna bibe mezin yan jî jenosîdekê Tişta herî pêşî tê xwestin ku mirov bi xwe bihesê di di tenahiyê de ye, security de ye. Ew ji psîkolog tê xwestin. Ji psîkolog tê xwestin jê bawer bike. Wexta mirov ê bûye qurbanî. Min gelek caran meselen berî mirov herê gilî bike, herê ba polîsê. Yan jî çû ba polîsê. Ê polîsê dibê ma xêre te ba ma xêre tu mayî di erda xwe de ku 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 tu tûşî vê zererê bûyî. Yan jî xêre kurubavê min divê tu jê bawer kî. Carna mirov yanî ew jê re dibêjin dissociation yan jî mirov ji hevdu qet dibe. Di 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 wexta zerer tê mero yan jî mero dikeve bêwere rûdawekê de em hemû ne weke hevdû di rûdawê de teserûfê dikin yan jî reaksiyona me ne weke hevdû e.